Bise bise. Ka carekî din bêje. Te got çi? Mîran, deng hate te? Tu jî ku zanî? Tu emîn î? Tu ji Şîlan hez dikî. Ê Şîlan jî ji te hez dike. Ji xwe gelekî eşkere ye. Çawa eşkere ye? Nêrînên we hûn dizî li hev dinerin. Haya Ferha jî jê heye. Di deftera xwe nivîsandiye. Di deftera wî çawa xwe? Ma mesela me ev e. Nizanim. Qet bawer nakim. Ji min bawer bike. Min jî hinek tişt fêm dikir lê demek hesûdî û xweyîdandina wê ji ber vê bû. Fêmkirina jinan zehmet e. Fêm jî çi zehmet. Baş e tu ê Tu ji hundir xebere didî min. Sax bî. Saxtir be Mîran. Şîlan çi bû? Tu baş î? Ê? Mîranê ehmeq. Ehmeqiya min. Ax! Ka min çi anî serê xwe? Ez bê cî û bê war mam. Vir jî mala te ye, xem nexwe. Yaw ez çawa xema nexwim? Perê min di pêşbaziyê de çû. Ê mayê jî Milkiye û Gulê bir. Ê Gulê ji malê bera min jî da. Ka ez li ser halê xwe negirîm wê kê bigirî? Oho temam ev jî rast e lê te jî zû çê kir birako hema behna pera hat te tu dû li jina tu diye geriya. Tu jî bi heqî lê ez jî zilamim heyra jin jî maşallah pir xweşik bû. Gerek hişê te her dem li serê te be. Li birakê xwe binere, gava min pere qezenc kir, ez bêtir ji mala xwe xwedî derketim. Ne rewşa min. Erê wî, min jî digoyê kengî dor were min. Ez li vir teqiyam ha. Ji xwe ez hamîle me jî. Erê keçko, wele çi pere hebe tê li malê xerc dike Mirad. Oh, te dewam bikin. Min ji bo ewladê xwe xerc kir. Gula min vêga çi dike? Tena serê xwe. Bê min. Of, of! Niha vêga ditirse jî. Mirad, hûn bixwazin ez herim cem Gulê. Bila bi tena serê xwe nemîne. Him bila netirse, him jî ji bo birayê Hesen ez li dorê bigerim. Hê? Ma nabe? Welleh dibe, ma çima nabe? Hebe nebe tu karî bikî. Mirad, beje erê lo. Temam, bila here, lê barê wê giran e, tu zanî. Bila tiştik bi serê ewladê min neyê. Wî keçko, ma wê çi bibe? Ez hema xwe zû hazir bikim û herim. Birayê Hesen, tu li benda xebera xêrê bimîne. Aram. Daha der nav livînê xwe berxikê min. Çi? Ê ha der ser cihê xwe ez ê ji razêm. Bavo, ew çi halê te ye? Ew lawê bavê xwe be. Ew ê îşev dîsa were. Ez ji wî re zanim. Ez ê wî bikim qurbana serê xwe. Keko te çi kirî ji xwe? Ez îşev nobedar im. Bira û diz were. Ez jê re zanim. Lê te çima wiha li xwe kiriye? Mişkê, ev kamuflaj e kamuflaj. Ma navê wî li serê diz. Niha kêra wî heye. Ê belkî demança wî hebe. Divê ez xwe muhafeze bikim. Ez xwe biparêzim. Canê xwe li erdê diyê. Bavo, tu yê wan hemûyan bi beroç û tawe bike. Tu yê bi tawe beroç bike. Dirêj nekelan kurmî. Her nevnivînê xwe razê. Ceyranê jî vemrîne. Ra diz netirse. Tu çi dikê bike kêko, tu bi kêfa xwe yî, qewet bê. Mişka heram. Kurmî! Kero diz efendî, te tu îşev ji min re were. Ez ji te nezanim. Ez zanim ez ê te çi bikim. Ez ê tirêl te bikim fes. Keçko, te ew camêr ji malê avêt lê te xeletî kir ha. Xeletiya çi? Wî, wele ne ji bo tişkî lê. Gava li malê bû qe nebû hevsarê wî destê te de bû. Lê niha Xwedê zane bê çi tolaziyan dike. Çi dike bi dilê xwe ye. Bila namûs têkeve pozê wî. Temam, ser çava. Lê hîn behsa wê jinikê dike ha. Dibêje hişê min ji serê min bir, dibêje ez bûm mecnûn filan pêvan. Çi? Erê wî. Te ew serbest berda lê hinekê din bi hevsarêyî bigirin ha. Wele û bile. Awayê min got. Bila mîna fesadiyê neyê fêhmkirin. Ew zane, ma milkê bi wî maye. Welleh li rûyê wî nanere. Ho! Şevreşkê şevên birîndar. Ev çi hal e? Elî. Tu li vir çi dikî? Oh, ya tî tiştekî nizanî lo. Gavê tariyê erd û ezman pêça. Ez bi rêya dikevim, dijmêrim ka bajêr çend gav in. Ji bo çi? Divê axa bajêr neyê dizîn, bi aqil o. Yaw, ma ax kêm dibe? Qet belê nabe. Dev ji min berde, min karê xwe xilas kiriye. Lê ka tu çi dikî? Ez çi bikim Elî? Evîndar dibim, evîndar. Ah Xwedê, alîkariya min bike. Ê belê belê, helbet Xwedê Teala wê alîkariya hemû evîndaran bike. Lê belkî tu îstîsna bî, belkî alîkariya te neke. Ez dibêjim were bibe hevalê min ê şevê. Ji bo em gav bi gav bigerin. Bi serê te Elî. Qudretek wiha di hundirê min de heye. Bêje hilkişe çiyayê qirêj da ez ê bê minnet hilkişim. Hop hop bisekine. Qerecdax gelekî dûr e lo. Ka bêje evîndar o, dilsêwî o, dildara te kî ye? Gelo tu ketî haletê mirinê an na? Keça ma tu ranazê? Ez ê geleyek din razêm. Xêr e tu kûr kûr difikirî? Na kalo. Tiştek tune. Keça min, binêre, heger derdekî te hebe tu nebêjî, ez ê bixeydim. Na kalo na, ma çi hebe, kar, xebat, hesreta dê û bavê min, ewqas. Şukir keça min, şukir, wiha mebêje. Em li ser nigan in. Maleka me heye, xwarina germ heye, xema me xwe. Tu jî bêheqî kalo. Lê însan car hey xemgîn dibe. Xemgînî qedera evdan e keça min. Mesela esil ev e ku însan mîna Eyîb eleyhselam ku xwedî sebir be. Mal û milkê wî, zar û zêçê wî, siheta wî hemî li dest çû. Dîsa jî got şikur Xwedayê min û sebir kir. Xwedê Teala jî dermanê wî dayê keça min. Înşallah. Dermanê me jî heye. Her derd dermanê xwe bi xwe re tîne keça min. Dermanê her derdî heye lê dermanê vî derdî tune. Lê dîsa jî bêdermaniya wê gelekî xweş e lo. Xweş e Elî. Êşa wê xweş e, meraqa wê xweş e. Her tişt xweş e lê a herî xweş çi ye tu zanî? Ew jî ji min hez dike. Ha ev her tiştî xweştir e. Hezkirin zor xweş e birako. Eyne ku pîvazeke nerizî ku serê sibê mirov bi şorbenîskê re bixwe ew qas xweş e yanî. Rast e lê ez ji van jinan fêm nakim. Ez ne xwe nas dikim ne jî wê. Tu nas dikî lê tu ya dilê xwe de nas nakî. Sirrê vê meselê ne di aqil û çavan de, di dil û guhan de, di zikê birçî de. Gava mirov evîndar be, zik birçî ye lo lo. Elî, Gava ez sibê şiyar dibim, bêhna wê tê min. Bêhna misk û emberê ye, an bêhna genî ye? Misk û ember Elî. Ê baş e, baş e. Ez dibêjim heta hûn negihîjin hev, hûn îfleh nabin. Xwedê Teala alîkariya we bike. Ew çawa bû? Sebahul xeyrî xanê min, şehê şêrîn zebanê min, tu yî ruh û rewanê min, bibît qurban te canê min, Tealellah çi zatî tu, çi wê şêrîn sifatî tu, Sebahul xeyrî ya xanim, were bînahiya çavan, bibînim bejn û balayê. Hîn min evîna xwe eşkere nekiriye Elî. Kuro aqilê te bi qasî nikunê mirîşkê ye, ew jî di nava rêxê de ye. Divê tu eşkere bikî. Derkeve hemberî wê canikê, deriyê dilê xwe jê re veke. Lê tam veneke, bila bêhna tu rofsa neçê. Temam? Ê ka ez ê çawa bêjim? Hevalê min ê serhişk, ku tu jê hez dikî, jê re bêje. Ku tu hez nakî, here xwîna xwe lavê bixe. Hers nebe lo! Gotin di hundirê min de asê dimîne. Dest û nengê min dilerize. Bêhna min diçike. Bêhnçikî ji bo sihetê baş e. Ev daxilî evînê ye. Ev jî haletên evînê ne. Netirse, mêrxas be, porka xwe bişkêne, riha xwe jêke, qûna xwe vejîne û jê re bêje. Hereka xwe bi min neke. Temam. Bisekine. Ez ê sibê wî bikişinim koşeyekê û bipeyvim. Ez dibêjim ez ji te hez dikim. Ne dereve. Ne dereve ulen! Ne dereve ulen. Ne dereve. Abi. Razan tune. Îşev xew tune. Ez ê wî dizê bênamûs bigirim. Ez bigirim Xwedê ji me re mezin e. Tu bisekero. Ez îşev nobedarê tenûra pîrê me. Tu bisekine. Bavo, bavo. Keko şiyar bibe. Dest, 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 dest. Aram? Bavo, tu razayî? Na kurê min razaye çi? Min got ez piçekî çavê xwe bigirim. Heh, gava tu çavê xwe girt, diz ketî malê. Çi ket malê? Diz ket malê? Çi birî? Tiştek dizî zû bêjin. Tiştek dizî. Ê, ez çawa bêjim? Ya bêjin. Min ji bo her tiştî xwe hazir kiriye. Pere, pere. Pere kêm hat, pere kêm hat dizî. Na na, pere ne diziye. Hiç tişt nabe. Bira perê min hat dizîn, ê te xem nake. Ê ka bêjin çi hatî dizîn? Livînê te dizî bavo. Çi? Diz livînê te dizî bavo. Welle çû livînê te çû çû. Ulan! Ulan! Tu çawa dizî arkadaş? Ewilî te kî cê bibir. Dû re jî xwarin, îro jî nivînê min te biriyê. Ya tu ji min çi dixwazî? Wellehî ez ê aqil bavêjim ha. Ez te bigirim. Ez ji te re zanim û ne. Keçikê bimeş bimeş têrin Xulama van çavê reş têrin Delalê bimeş bimeş têrin Xulama wî ken û xeş têrin Têrin. Selamun aleyküm. Vay aleyküm selam. Xêre gidî. Xêr e xêr. Ev çi ye? Ma şayek tiştek heye? Ma bê te tiştek dibe lo. Te rojbina şîlan jî jî bîr nekir. Ma çima? Oho, tîna li wir asê maye. Şş. Rastî ev çi ye? Ne tiştek e lo. Min taşte hezir kir. Min got em hemû bi hev re bixwin. Kuro ma tiştek bi serê te hatiye. Çi bû? Na. Dê derbas be rûne. Çûye ji vî yaw. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Oo Mîran Efendî keçik fantazî filan bêvan. Ez dibêjim te jî fam kiriye ku ji bo wî dil zik meseleyeke muhîm e ha. Hûn behsa çi dikin? Ê? Behsa tiştekê nakin. Ê, ka Şîlan? Karê wê heye, ê nîvro were. Wê nîvro were? Ma tu carekê de fehm nakî, ma hîna. Yan tişte got bidim te yan bidim welatê xwe. Enî kar û za bikin winda ki ma xîna xwe lê xim dilê xwe şikand wexta me min murad me xatir xwe can û me sir jand. Ax lê zemê şû kederê Ax lê zemê. Börek. Börekek bi qîme ye. Börekek bi qîma û germ e. Demek ez nêzik im. Ahoo! Bêhna börekan ji vir tê ne? Erê erê bi qîme ye. Ez zanim lo. Were, tu di van karan de jîr î jîr, rûnê. Na, ez diçûm mektebê ben hat min. De rûnê rûnê, zikê xwe têr bike. Na lo, ne ji bo birçîbûnê. Bên hate min, min got ka bê rast e an na. Dirêj neke kiro, de de rûnê. Demek livîn dizîne? Erê kincê wîna xwarina di buzdolabî de livînê wîna komîk e. Kekê Xelef bê cî war ma. Ax! Kêf kêfa we ye. Hûn bi çi dikenin? Bi min dikenin ne? Yekê got tu li halê xwe binêrî tu jî bikenê. Ma mişkê qey tu nizane. Diza her tiştê min dizî. Ê temam baş e ji xwe re kinc nabikire. Aha. Alima malê dîsa dest bi gotinê tûj kir. Na anan bacim na. Ez ê ji xwe re erebe bisînim. Ez nikanim perê xwe boş beleş xerç bikim. Çi karê te li vir heye? Her li malê rûne. Tamam baş e ez herim bira diz min jî bidizêne. Ya ma ka ew roja lê diz te nadize. Ma te bidize wê çer bike? Te bike bela serê xwe. Te herij dikanê ne bi bela serê min. Bisekine keko ji bîr neke neviyê vê dikanê min e. Oho çi halê we hey bibînî ya. Oo Keltoş ez jî li te digeriyam. Ez qet halê te napirsim ha. Halê te bellî ye. Topa Xwedê li te ketiye. Fewlan Şemoyê keftar. Çi bêje bêje dirêj neke. Çend xort hatin û li te pirsîn. Hadê ya. Kuro kî ne tu nas dikî? Xort dixwazin têkevin Eurovizyonê bi stranê repê. Solîstek digerin. Navê te dane wan. Tu gelekî navdar î canim. Wila qeşmeriya neke. Ez ji xwe hêrs bûme. Min bihîst livinê te dizîne. Welle hemê mehle behsa te û livinê te dike. Ma min nego kêmanî tu biqasî min meşhûr î. Ulan Şemoyê xerabe. Devsisto. Ji xwe te mehel tev hev kiriye. Bicemere. Ez ê dûra îfadeyê te bigirim Keltoş. Elî! Elî! Dînê beradayî! Ya va çaycî çi ye arkadaş? Min fehm nekir. Xwedê Elî serê te kêm neke kero. Ez naşibim kesekê din. Min henaka kerê mîna te ji bîr nekiriye. Oo eferim tu biaqil nebûyî. Wextê tu henekê xwe bi xelkê dikî xweş e ne? Ez vê ji te re nahêlim Elî Welî. Xwe bipareze. Pêvajoya min û te dest pê kir. Çi çi? Çi ya min û te dest pê kir? Çi ajo? Tu jî fehm nakî. Pêvajo Pevajo yanê yanê. Yanê çi kermê çi yanê? Ez çi zanim çi? Pêvajo bi tenê serê xwe gotinekî qerese ye. Min jî nû bihîst. Here van gotinên xwe yên naylonî bifiroşe xelefê rovî wê bi kêrî wî werin. Ajo. Deîn deîn. Te got çi ajo? Dîno. Kerem ke ez im. Di vê pêvajoyê de çi ji destê te tê bike, tu bê minetî. Ez ê ji te re zanim. Tu çi zanî? Pêvajoyê zanî. Tu yê bibînî. Ez ê çi bibînim? Pêvajoyê bibînim. Ez ê di pêvajoya te. Tu li wir çi dikî? Tiştek nakim. Nigê kursiyê şikestibû min li vê dinêrî. Tu li karê xwe bine qeşmer. Temam, tu çima hirs dibî? Min got ez qenciyekê bi kalê xwe yê delal bikim. Kal bavê te ye. Ev Şemo dîsa çi dike? Elî. Ka were karê min te heye were. Çima ji bo wî çi? Were were. Were em derbar çi hundir. Ferhat, ev kursiyê derva bigare haydê. Ser çava kalo. Ferhat. Ez kanim tişkî ji te bipirsim. Kerem ke abi. Yaw dibên tu ji ereba baş fehm dike ha? He. Erê hinekî fehm dikim. Ê baş e. Kerem kirûne. Em hevkî sohbet bikin. Kalê tama wê binere bê ma çawa çêbûye. Hmm. Pir xweş e. Bi rastî kêfa te jê re hat? Harîka ye harîka. Wellehî van xwarinê ku tu li vir çêdikî em bifiroşin wêje gerjî top bavêje. Nalo ne ev qas jî. Ewqas ewqas. Dayika min digot xweşikiyên jina ji tiliyê wan diherikin û dikevin nav xwarinê. Digot heke teyeka xwarinê xweş çêkir dît zanibe ku dilê wê jî xweşik e. Alo. Kî? Erê kekê min li vir e. Bisekin ez gazî bikim. Keko! Keko qesab digerê, dibê mayê deynê xwe bide, tişkî wiha dibêje. Tamam tamam hatim hatim. Ferhado kengî tu musaît bû em ê lê binere dibe? Dibe dibe çima nabe? Ê baş e ez ana bersîva vî belengazî bidimê hele ka dibe çilo. Ferhat, ez tişkî di bipirsim. Ka ba ereba bi benzîn baş e ana dîzel o? Keko de haydê telefon vekiriye. Keçê mişkê meteqe meteqe. Hûn tu bersîvê bidinê. Ne hewce ez werim. Ka ez ê çi bêjim ji camêr re? Quzzal qurt bêje. Bê patron ne li vir e. Bê wê gavek di were. Te got çi bira ya? Abi, divê ser hundir karê me ya. Ferhat, a bi benzîn a dîzel te cewaba xwe neda? Ula tu çawa bixwazî, tu hêl bijêre. Keko camêr te dixwaze. Çima min dixwaze? Ma dikim min bike zavê xwe. Allah Allah! Keltoş, tu çi rehetê xwe hez dikî? Dirabe telefonê binêre. Ma te binxeşil kiriye, çi ye? Şivelan qeşmer, her se karê xwe daansoz. Ferhat tu çi dikir vir? Hadi her hindir müşteri hene. Tamam kalo. Rovî tu çi dikî ha? Tu li du rovî tey dişa. Wele ez dibêjim binxeşil kiriye. Heyfa Keltoş nikare rabe. Ji halê wî fehm bike. Ulan! Ez rabim, kero Xwedê ji min û te mezin e tu bisekine. Hadê hadê ma vir qehwe ye. Here ber dikana xwe hadê. Tamam Xalê Hemîd, ez du daqiqa bîna xwe bigirim, ez herim dikana xwe. Mala min ê. Li vir jî tune. Xwezî hema min çend qirûş danîba koşekê. Selamu aleykum. Xêr e qabla ma. Tu çi digerî? Ma dil çi bigerim ser mezin. Li pira digerim. Ez qûnê rûniştim. Ez jî welle. Lê dîsa motora te heye, dikana te heye, lê ka ez ez ê çi bikim? Aware aware digerim. Herê wala ez ê motorê bifiroşim. Wê hinekî min îdare bike. Lê Gulê nehile ez motorê bifiroşim. Gulê dengê vî belengazî û vî birçî bibihîze. Mirad tu zanî ez do heta sibê re nezam. Li vîn cimidî bûn. Rêyekê bibîne û me li hev bîne lo. Eşîtî, eşîtî, bijî eşîtî ha. Temam qabla me. Tu bi darê zorê hinekî bû zilam. Dîsa dev zilamtiyê berneda ha. Şşş! Keltoş! Keltoş! Kuro, qey dizan guhê te jî bi xwe re birin. Deng nayê te. Hiş be ulan qeşmer! Ez ji te ranebim ha! Rabe Keltoş, ez li benda bejn û bala te yê zirav im. Rovê yan siparişê bide yan rabe haydê. Mişteriyê min ser niga dimînin. Welwel, Ka müşteriyê te? Tê siparişê bidî yan na? Ha, hezir tu wiha sekinî, ez li eynika te binêrim û porê xwe şeh bikim. Xêr e ha. Ola qeşmer! Ez ê hestiyê. Tobe estağfurullah tobe ha. Heyho heyho kursî hêrs bû çi bû carekî re zindî bû. Ev elametê qiyametê ne ha. Ev sihêre çi ye? Çi ulan qeşmerler û dikenin ê? Rumi kurça min bîne ha. Hadi şemo bê nemo. Bir selam bir sekin. Hadi yek, du, sê. Ay. Ya bes, bes, bes. Keko rehet bisekine. Erê mişkê, hoqa hêsan e. Wila mij vê kursiyê xelas bikin. Xelef abê, esil ne xerab ha. Kursiya te herdem di bin qûna te de îlo. Vallahi kêf kêfa te ye patron. Tu kengî li ku bixwazî tu yê rûnî. Na na em derxin. Hek got diz bixwaze kursî bidize bela kekê me bi xwe re nebe. Heyfa wî. Kirî, ma vê dîs çi bike ji vî keltoşî rispî? De haydê. Bu çi diker ula qeşmerler? Ax ax. Xwezî gulan bîl bibûna. Vega me bi re kenya bûna. Ax. Welwel. Ne tu bi ne gulê be. Topa xwedê li we herda keverê wele. Kerem kin. Noşîcan be. Kitabekî bide min. Ser her du çavê min. Xêr e Mîran. Ma tu dizewicî? Te kincê nû li xwe kirine. Belkî jî wiha ye. Belkî jî hîn nîşan e. Xwedê zane. Wî jî aqil avêt. Qewet be. Tu sax bê. Oo. Tu bi xêr û xweşî hatî Şîlan. Serçava. Mala te ava. Xêr e. Tu diçe derekê? Ez ê îşev bi mala Gulê bimînim. Min ji malê çend tişt girt. A! Tu dixwazî ez te bibim mala Gulê? Hem em di rê de sohbet bikin. Na. Sax bî. Ez dikarim bi xwe herim. Tu sohbeta xwe bi dostikên xwe re bike. Serçawa, tu çawa bixwazî. Ka binerin. Tu dikarî min re îsot bînî? Tavîle efendim, serçawa. Ka ne kemana te? Aho, te ez tirsandim. Şilan tu bûyî. Ez dibêjim keman. Te kemana xwe neaniye. Heke tu dixwazî serenadê bikî, wiha destvala nabe. Na lê serenad kêr nayê. Gulê serhişk e. Tu bi qedrê Xwedê kî alîkariya min bike lê. Ez çi bêjim vala ye. Çê kiro bi xwe kiro, xira kiro bi xwe kiro. Ji bo xatirê xwe ez qurban, ez bi heyran. Ez nikarim debar bikim bê Gulê. Gula min. Me li hev bîne lê. Gezer jî temam. Ez bavêjim nav beroşê. Na na hîna zû ye. Pêşî pîvaz û îsot bera çêbin dûra me bavêjin. Ê ez aniha çi bikim? Bexdûniz bişo û bineqîne. Ma em ê bexdûnizê jî têxin nav xwarinê. Ji bo xemilandinê. Yaw çi hewceyê xemilandinê? Ma bûkê çi ye? Qey kêfa te ji xemilandinê nayê? Wele tu biya min bikî xemilandin xweşikî nayne. Çiqas sade be ewqas xweşik e. Mînak wek tu. Çi bûyî ji min? Tu ji min xelet fêm nekî ez dibêjim tu xwe ewqas boyax neke. Ma ez gelekî makyaj dikim. Na na yanî hewcedariya te boyaxê tune. Wî keçiko wele çi sar e. Çayek wiha germ û xweş heva wê çi baş ba. Erê welleh keçiko. Ez çayekî dînim ser agir. Tu bisekine keçê, tu ducanî ye. Keçiko, xem nake. Ez ê çêkim. Ma ez ê bimirim. Tu rûnê. Nabe, do te digot pişta min diêşe. Êşa pişta min derbas bû. Tu rûnê, ez ê çêkim û werim. Daha dê wê demê. Gulê. Hema birayê Hesen kî dibîne li ber digere. Hema dibêje min û Gulê lê hev bînin. Wê hîn gelekî wiha bike. Keçê Gulê, ez ji zilaman fehm nakim. Him dibêjin em hez dikin. Him jî tiştên ne li rê dikin. Xêr e keçê. Mîran dîsa tiştek kir. Na lê ma wî çi bike? Him bike çi dibe neke çi? Hûn çima vî karê ewqas dirêj dikin min fehm nekir. Hûn ji hev hez dikin ne? Ê temam çima ha? Wellahî nizanim Gulê êdî kî ji kî hez dike. Him em hez bikin jî ev kar nabe. Pir zehmet e pir. Ji bo çi nabe ha? Barê min gelekî giran e. Ez ne bi tena serê xwe me. Ez naxwazim ew jî têkeve binê ewqas barê giran. Ê wê demê hûn ê çi bikin? Ma em ê çi bikin Gulê? He? Em ê çi bikin? Her kes û qismetê xwe. Ez çi merivekî bê kêr im. Ez nikarim du gotinan bînim ser hev. Ha! Evîn wiha ye ha. Mirov asê dimîne. Tir li mirov dibine fis camêr. Meriv çawa wiha asê dimîne? Gotin di devê meriv de perçe perçe dibe. Ê helbet ê perçe perçe bibe. Tu ê bêziman bimînî û bikevî dîprîsyonê arqadaş. Tu ê ji xwe re hevala bibînî lê wê evîn her û her dû te be. Tu ê bibî mibtela, tu ê bibî cahil û tê sêwî bimînî. Elî, ew gotinên kurd te ji ku anî? Min ji xula çavê te derxistin. Bazê ji kur bînim qeşmer. Gotin xilas êdî. Bêhna biçûk emberê xwe de bike û derkeve hemberî wê. Li hemberî wê weke eskerekî di hezrolê de bisekine û bixîre û bêje bila dinya alem tev bibihîze. Temam ez ê bipeyvim ulan. Temam. Bipeyv. Lan kurbî dikê xwe genî bikişîne. Lan dünya haram. Hamdi wê wê zara. Lan kurmî nigê xwe bikişîne. Xwedê nigê te jî mîna te kurmî yê. Tu rast kurmî bûyî la. Estağfurullah. Tövbe ya. Ulan diz, ulan diz te ez kirim çi halî ya? Ev çi hal ha? Huş e pelqitiyo huş be. Wele keçko ne ji bo tişkî lê Hesen abê mîna teyrê bal şikestî kûr kûr digirî. Ez gelekî li ber dikevim. Heq dike bila bigirî. Gava ew dikeniya ez digiriyam. Ez qet di ber nakevim. Tu yê wiha bê sermiyan çi bikî? Şîlan. Tu yê bihêle ez bikenim ha? Ma ew ser miyan. Mal ava. Te çi bise? Çi bû? Dengê çi bû? Dengê çi rewşê? Wela anacim vê hamîletiyê ez zêde hesas kirime. Deng hat. Ne dizbe? Bisekinin ez li Mirad bigerim. Mirad, diz ketiye malê, zû were. Çi? Diz? Bisekin ez têm. Heydi kerê min. Heydi. Ço ço. Çipet na. Ço kerê min ço. Uralu. Ço kerê min. Heydi. Çipet na. Bisekine, bi vî alî de tê. Demek te ker bitiya he? Hero! Dizdo! Lêxe birano, lêxe! Bisekinin, bisekinin! Ya ê birayê Hesênê? Gula min. Hey mala te xerab be tu li vir çi dike? Ez derzim gula min. Temam êdî tu here. Te gavên xwe yî bajêr xelas kirin. Ji bîr neke 13689 gav çêbûn. Ez ê dewam bikim. Ax Xelê ax. Xewa min nayê. Bes e Şakir bes e. Tu here raz ez ê dewam bikim. Hadê oxir be. Şîva te tije kirin be. Hadê hadê. Ali, ev çi ne oğlum? Ev gelekî paqij in. Kêrî min nayê. Ev ê qirêj tam li gorî min e. Rê dûr e, delîf teng e. Bimeşe Elî bimeşe. Riya te pîroz e. 13697, 13698, 13699, 13700, 13701, 13702, 13703, 13704, 13705, 13706. Tu bûyî diz ulan. Ma meriv dibe dizê mala xwe. Tu dibe Hesoyê Belqitiyo. Ax rewşê! Bê tu nizani bê min çiqasî bêriya vê gotinê kiriye. Belqitiyo! Ox! Wî keçiko, wele min fehm nekir. Hesen abê, ma tu çima bi dizî hatî? Ma ne mala te ye anacim. Ew berê bû rewşê. Niha ne mala wî ye. De bes e, li hev werin. Belqitê dixwaze vegere malê. Bêje erê, sosina min. Bes e bes. Ez bêm dersa û stendiye. Sermiyanekî lazim e. Xeta kiriye. Hey! Bêmrad Gulê. Ya ma qet wijdanê te tune. Ço kerê min ço. Ço dostikê min. Li baxê min bo zivistan çilmesi gul bax û bostan. Li baxê min bo zivistan çilmesi gul. Ana. Ana hela ew gokan li ku da çû? Ew welat kal bû. Şîlan, Şîlan, ew gopalê min ku da çû? Çi tiştekî ecêb e. Gopal kanê, pêlav kanê. Adelan Kurmî, tu jî zû bixwe merin. Tu here bavo ez ê dûre werim. Welwel! Ma qey ez nizanim pîlanê te çi ye. Ez rabim herim tu dîsa bixwe ne? Na wele bavo, ma ka ez ê çi bixwim? Adelan zêde dirêj neke. Of bavo of! Yew ka min bikuje. Tu ta min heyate nema ya. Heta ez pêlavê xwe pêkim, tu hezir bi hedê. Tazê! Ka pêlavê min? Çi zanim li devê derî bû? Tune. Çawa tune? Xwedê zane dîsa diz ketî malê. Ulan dizê heram. Ulan topa Xwedê te keto ma tu ji me çi dixwazi ha? Hedê zû ji min şimikê hemamê bîne. Ez dereng mam ji xwe. Hadi lan kurmi. Ne var? Beşi. Xêrê Mîran? Ma randevuya te heye? Na. Lê tu çima dipirsî? Qet. Min meraq kir. Meraqa zêde ne baş e. Li karê xwe binêre. Şîlan. Em îro hinekî ji xwe re bigerin. Ma nabe? Karê min heye. Kar xilas nabe. Hinekî behna xwe berde. Em dikarin herin sînema jî ha. Wa! Sinema. Erê lê. Xwedê wî nehêle. Çi bû kalo? Diz ketiye malê, gopalê min û pêlava min diziye. Ew dizekî çawa ye kalo? Belkî te danibe derekê? Çawa yanê ma ez xurufî me bê namûs. Kalê xurufî, te dawiya emrê xwe dest bi diziyê kirî ha? Diz bavê te ye rovî, tu çi dibêjî? Ava pêlavê min ê te diziyê, ma tu fedî nake. Demekê ev çend şevê dizê diket mala min, tu bû, min tu girt. Xwedê wilan mayna qev pêlav li mala me û qeşmeriya neke. Ka pêlavê min. Wellehî tu yê pêlavê min, cil û bergê min û nivînê min bîne. An jî ez ê bang polîsa bikim. Tu çi dibêjî Rovî? Ma bekçê kincê te me hanê bicehme. Niha jî ji min re digotin diz. Bes e, diz kî ye derxin meydanê, bes e! Ma vê kî be? Hava ye, li meydanê ye. May gopalê kalo jî li dikanê bû. Roviyê heram, çi karê gopalê min li dikana te heye ha? Kirîm, ez dibêjim diz keltoş e. Ma şemoyê ginî, biçe hemû ji vir! Çi karê gopal heye li dikanê wî? Hop hop, çi ye? Ev çi hal e? Ma ew nabînin. Hakim û sawcî hat. Ez ê safî bikim. Ha cil û bergê min e. Ava gömlegê min. Ha pantorê min. Ulan esil diz ev e. Diz ev e. Bigirin. Reşo bigire. Reşo. Bavê min bû zivistan çilmesî gul bax û bostan. Ya dîsa sekinî çi bikim? Hay dîlberê Ê ez dibêjim diçe ez sekin me jî sekine. Here here heywan çavê te qurban were şerefsiz were. Çima naçe ya? Ez qantirî. Ev cara çare ne? Ya çima naçe te qantirî ki şekiro? Dîsa. Li baxê min.